Li bajarokê bazı da Agiriyê di çarçova rojên çand û hunerê da pêşengeha wêneyan û konserek mezin pêk hat. Bername bi pêşengeha wêneyên şevekarê navdar İsmail Acar li Qesra İshaq Paşayê dest pê kir. Pêşengeha ku ji çil tabloyan pêk dihat, bi beşdarbûna hejmarek siyasetmevan, bazirgan û hunerhezan hat li derxistin. Bernameyên bi vê rengî ev du sala ji aliyê xudanê kompanya Dosî Hikmet Eraslan ve tê li darxistin. Eraslan ku ji gundê Maşara Bazidê ye dibêje ku ew dixwaze bi van bernameyên herêmê bide naskirin. Ev bajara me ye ez xerqê payîzê me savî ez dixwazim cemaat millet bênî bûnin ka çarin de ça qayîme vira. Sawiya ez dixwazim kulturê sanata vê bajarê jî gerekî bilend bûye, mezin bûye. Piştî pêşengeha wêneyan li navenda Bazidê bi beşdarbûna nêzî 20,000 kesî konserek bi coş pêk hat. Konser bi stranên Tara Mamudova dest pê kir. Karsas Hikmet Eraslan jî wek dîjey derket serdikê. Hejmarek zêde guhdarvan ji navend û bajarokên Agiriyê, Îdirê û Wanê beşdarî konserê bûn. Di berdewamiya konserê da Xêro Abbas û Yunus Agirî jî derketin serdikê. Her wiha hin stranbêjên Tirk jî beşdarî konserê bûn. Guhdarvanan keyfxweşiya xwe bo konserê anîn ziman û gotin ku ji 2009 vir ve cara ewle ku konsereke bi vî rengî pêk tê. Agiriyê merkezê tenê yani organizeke pir xweş bû, pir delal bû. En xweş heme çû muzîkê Kurdî bû zaten Kurdî dixapîn hewa daha zaf xweş bû. Ondan sonra dosta xelkê vira bû ji bo milletê xwe anî vî organizasyonî kiribû hewa pir xweş heme çû. Hani ama henekî kurmancî zoga bigota aha milletê me gi Kurd û gi hek û daha zêde bahata daha hek bigota ama zoga jî gelek spas dikim zaf baş e xwesta millet hat millet henekî bînan vebû hetanê haka xweşka nadû ama haka derbazî zaf xweş bû yani gelek spas dikim yani. Valla pir xweş bû xwedê kê çêkir be xwedê jî zaf razî be yani em zaf memnûn bûn. Yani zava memleketi me xwayî tune kes selamî bile nade vira me da. Me hiç carekî tiştê ha çêke kîjî memleketê me zengînî me zafin gere yê salî carekî tiştê ha çêkî memleketê me pir xas me inşallah. Konser di direngiya şevê da qediya lê pêşengeha wêneyên şevekarê İsmail Acar dê heya 23 tabaxê li Qesra İshaq Paşa deryên wê bo hunerhezan vekirî be. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Agirî.